Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bi we re ne. Mijarên pir girîng û di rojevê de ne em ê bi mêvanê xwe re nîqaş bikin û bi we re parve bikin. Mijara me mijara entegrasyonê piştî rêkeftina 29 ê Çileyê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de. Rêkeftin bi çi awayî dimeşe? Xalên got hundirê rêkeftinê de çi qasî pêk hatiye? Di mijarên di navbera saziyên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê ya demkî de entegrasyon bi çi awayî tê meşandin, nirxandinên ku niha di riya entegrasyonê de çi qasî pêşketin çêbûye û çi qasî gavên ku dereng mane ew gavên girîngî ku heta niha mane çi gav in? Di aliyekî din de ku 10 partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek girîng dan, tê de nerazîbûna xwe ji bo biryara hikûmeta Şamê ya demkî derbarî hilbijartinan, kursiyên ku di Meclisa Gelan de tenê çar kursî dane Kurdan. Rêjeya Kurdan ji wilo bêhtir e. Gorî daxuyaniya ku ji aliyê partiyên siyasî derketin kêmanî 40 kursiyê Kurdan di Meclisa Gelan de derketiye. Ev gav ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî de çawa tê xwendin? Çi qasî lihevkirin di navbera Rêveberiya Xweser ango rayedarên Rêveberiya Xweser, rayedarên Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî di vî alî de çi qal hevkirin çêbûye? Van mijaran gişan em ê bi mêvanê xwe Doktor Ferhat Têlo, Serokê Partiya Lîberal a Kurdiyê li Sûriyê. Dem baş Doktor, zor zor spas tu bû mêvanê me. Spas ji we re. Spas. Doktor em ji yekê dest pê bikin. Yanî rêkeftina 29 ê Çileyê ya ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî di rewşeke awarte de hate îmzekirin da ku rê li ber qirkirinekê ku dijî Kurda were kirin hate girtin. Yanî Mijarên entegrasyonê derketin, tu weke nerînê te, nirxandinê te ta niha mijara entegrasyonê hikûmeta Şamê ya demkî bi çi awayî nêzîkî Rojavayê Kurdistanê dibe? Destpêkê Aras mamoste silav ji te re ji bo hemû mêvanê temaşevanê Roj TV Rojava. Yanî heger ku em wa dest pê bikin ji xwe destpêkê de mijara yekê Nîsanê Şêx Meqsûd wana hebû. Eşrefiyê doreke a dehê Adarê paş re a 29ê Çile wek te ana anî ziman. Yanî di gelek qonaxa derbas bû ev ev rêkeftinê got çêbûn. Her her demek jî wextek wê desthilatdarî bi rengekî din bû. Yanî nih rejîm hatibû rûxandin, rejîmek nih hatibû. Xwe bi ser hev tanî. Wê çaxê Hêzê Sûriya Demokrat li her alî xwedî hêz û xwedî qewet bû. Piştgirtiya wê hebû ji aliyê hêzê navnetewî Amerîka bi serkêşiya Amerîka. Ji xwe birêz General Mezlûm Ebdê jî tînin ziman, gelek rayedarê ê Qesedê jî tînin ziman. Ino gelek şaştî di wê navê re çêbûnin ya jî tiştin hevbeş tune bûn di nav rayedarê ê Hesedê de. Li ser asta hêzên navnetewî jî ku xwedî bandor bûn li ser rejîma Sûriyeyê ya nû, desthilatdara nû, ji xwe di şexsê Tom Barak de ku wek tacirekî wek danûstendin dikir bi hêzê Sûriye Demokrat jî re û bi berjewendiyê em karin bêjin ê xwe ku girêdayî Tirkiye û dewleta Qeter û ê din. Ev entegrasyona ku em derbas bûne ku 29 ê Çile de hat, Ji xwe te anî ziman, ji xwe eynî ya girîng ew bû ku miletê Kurd li ber qirkirinekê bû. Bi destê dewletek desthilatdar nû hatiye, bi piştgirtiya dewleta Tirk ya dewleta Qeter ya jî vekişandina hêzê navnetewî, piştgirtiya hêzê Sûriya Demokrat ku li dijî tîrorê ku bi hev qasal bi hev re kar dikirin. Ket qonaxekê din de got ev entegrasyon diva bi rêkeftin çêbibe û ev entegrasyon berdewam be. Em giyan qonaxa got entegrasyonê a leşkerî çêbibe, a ewlî çêbibe. Di bala her kesî de yê got ev entegrasyon giyayî ku li gor ku tê gotin gelek hîn pirsgirêkê leşkerî jî hene, hîn ê ewlî jî hene. Yanî yek ji wana Mesela hêzê YPJ. Yanî ew çareser nebûye. Çi li ser asta leşkerî jî wek di nava hêzê Sûriya Demokrat di goberê cihê xwe tê dît ya jî di nava esayîşa de. Yanî ew mijar dawî nebû. Ya din jî meselê. Entegrasyon got 67 heft bêtir sazî hene. Got gerek entegrasyon çêbibe li gor ana hayê me jê heye sê çar sazî tenê entegrasyon giyayî wê astê. Te anî ziman got ya herî girîng got li ser entegrasyon çênebûye meselê perwerdê meselê zimanê kurdî. Yani ew Xala got 13 got Mersûm. Sero Mersûmê serokê demkî yê Sûriyê got derxist ew merekar li ser ava bike heta astekê lê ewaya nabe ew mafê miletê Kurd got ji bo wê kar û xebat kirine ya jî ew xewn û xeyalê got got tê de bûn got got çareser bibin ne ew e. Yanî di vir de ji xwe cudabûnek heye. Yanî zimanê Kurdî zimanekî niştimanî ye ya jî fermî ye. Zimanê Kurdî li Êranê jî fermî fermî ye ve niştimanî ye bibûrîn. Zimanê Azerî jî niştimanî ye lê pêk nayê. Zimanê fermî yê perwerdê gava ku bibe têkeve nava resmiyetê de. Heta ku têkeve nava destûrê de jî ziman nabe cihê resmiyetê gava ku bi kar neyê. Ji bo wilo ez dibêjim ew entegrasyona ku tê behskirin heta ana pir zeîf e, pir aloz e, neçûyî serî li gor daxwaziyê wê rêkeftinê, li gor xalê wê rêkeftinê, li gor encamê ku wê jê derkeve hîn tiştekî wisa tune ye. Doktor, hikûmeta Şamê ya demkî bêtir di aliyê xwe de gavan dereng davêje ango yanî îtîfaqiyê xwedî lê dernakeve. Yanî mijara dîlgirtiyan mijareke pir girîng e. Zarên Rojavayê Kurdistanê di nav destê wan de nin. Heger YPJ bin, heger YPG bin, heger kesên medenî bin. Di aliyê di de mijara koçberan hîn çareser nebûye. Bi va her du mijara û nabînin ku hikûmeta Şamê ya demkî wek kertekê di nav destê xwe de zextê li Qesedê û Rêveberiya Xweser dike. Eynî a rast ji xwe te ev got. Pir girîng e ev gotina ku te got. Yanî ew wek fişarekî bi kar tînin. Yek mesela dîliya esîra, yek jî koçberê. Yanî em karin bêjin dema rêkeftin ji xwe yê asas di rêkeftinê de, întegrasyonê de û berî gişî evana çareser bibin. Yanî mijarên mirovahî ne, însanî ne. Ev 100% lê tê wê we tê ku ev desthilatdara li Şamê yanî ne tenê serîk e. Yek ya din jî di aliyê din de jî bi yek helwestî nêzîkî çareserkirina pirsgirêka Kurd ya jî Bakur Rojhilatê Sûriyê ya jî Rojavayê Kurdistanê. Em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê piştî vê rêkeftinê nemayî tiştek navêna Bakur Rojhilatê Sûriyê. Heta digê astekê ew wê dixwazin ku HSD'ê ji xwe tune bikin, rêveberiya xweser ji xwe tune bikin. Li gor rêkeftinê dema ku entegrasyon çêbibe ji xwe rêveberiya xweser namînin. Çima ku nar serî ji ber ewana ji war xalên pir girîng hene. Ew xal çi ne? Xal mesela neftê bûn, mesela deriyê sînora bû, mesela genim va ana tê ji xwe mehek din dest bi genim dibe. Mesela metarê aeroporta a Qamişloyê. Ev tiştin ê wek dibêje siyadî ne. Jêr girîng e. Lê pirsgirêkê din jêr ne gerekî girîng e. Ne dadgeh jêr girîng e. Tev ku dibêje evana siyadî ne ya jî zimanê perwerdê ya jî nifûs xelk zarokê xwe ya jî ew kesê ku ku cinsiye pêr tune bû. Evana jêr ne girîng e. Ji bo wilo jî dema ku ew va pirsgirêka çareser nake Ew fişarekê li ser Rêveberiya Xweser, li ser HSD'ê dike ku hîn jî karibe tenazulata ji wana bisîne, hîn jî karibe berjewendiyê xwe. Yanî yek ji wan tiştê ku dixwaze dema ku biryarê gumrikê derdixe, dema ku ana ew fiyat û fondê ê genim derdixe, yanî wek dikare bêje Desthilatdarîk bi rengekî ku tu mecbûr î qebûl bike. Ew ew vê dixwaze. Ji bo wilo jî ew tiştê ku girîng jê re ew li ser wê kar dike. Tiştê ku girêdayî xelkê herêmê, pêkhatiyê herêmê wek Kurd, Sîryan, Aşûr, Çerkes, Ermen, Ereb. Ew pir jêr di asta di du asta ya çara de. Doktor te behsa zimanê Kurdî kir yanî ew jî di mijara Hesekê me yekê ew qa pirsgirêk derket heşt neh cara ew arme ket û ra yanî gelek caran ew bû mesela zimanê Kurdî we jî bi xwe partiyên siyasî derbarî zimanê Kurdî de we daxuyanî dan we helwest dan we ew dan. Ev demeke xwepêşandan hene ji bo fermîkirina zimanê Kurdî di destûra Sûriyanû de. Çiqasî kar û xebatê we di vî alî de, çiqasî helwestên we, yanî di civakê de çiqasî partiyên siyasî di vî alî de kar dikin? Helwest girîng e. Meş, xwepêşandan pir girîng e. Lê di baweriya min de ew xwepêşandan ya jî lidwan, beyan, derkev ji aliyê partiyê siyasî ew cê xwe nagire bi qendir ku çi di nava xalê rêkeftinê de heye bi hêzê Sûriya Demokrat û rejîmê re. Ya jî dorta Rêveberiya Xweser saziya Desteya a Perwerdê û rejîma a Şamê. Ev pir girîng e ku ev li ser bê sekinandin. Di baweriya min de demê bê de ez bijim rejîma Şamê vêna nake pirsgirêk mesela perwerdê. Bi qendir ku tiştê siyadî dike pirsgirêk û dest xwe bigire. Yanê li cem birêz Hemed Tirko wezîrê perwerdeyê li tevgoyekî Kurd e. Jêr ne pirsgirêk ku zimanê Kurdî bibe fermî, bibe yê resmî ya na. Bi qendir ku wê çiqasî karibe desthilatdar be li vê derkê ew jêr girîng e. Meselê ziman di baweriya min de ne gelekî jêr pirsgirêk e. Gelek meselê din jî bi ziman meselê girêdayî yanî ana ew roja a çanda Kurdî, zimanê Kurdî, kultura Kurdî ku li Şamê tê li darxistin bi navê hikûmeta Şamê bi muwafeqa wan a. Evana ne pirsgirêk in. Tenê ku em karibin bi siyaset, diplomasiyet yanî hêviya me ew ji xwe desteya me nî a perwerdê ku her kes bi hesasiyet, bi nazikbûn û hestiyarbûn nêzîk bibe mijarê yanî mijarê ê perwerdê zimanê kurdî. Yanî îro li ser astekê parêzgerê ê Hiseça birêz Nûridîn ew di nava têkiliya de yê bi wezîrê ê perwerdê. Ji alîkî din de Desteya Amenî Perwerdê ew jî di nava têkiliya de karekî hevbeş bi hev re bike. Ne her yek bi serê xwe lidwanekê derxe, beyanekê derxe ya jî tesrîhekê bide ku tu zane di nava ragihandinê de gotinek kare mijarekê çêke û gelek tişt jê ava bin, gelek tişt jê xera jî bin. Di baweriya min de meselê perwerdeyê wê çareser bibe. Yanî ne ew pirsgirêka mezin e. Mijara Komara Erebî. Yanî ew hîn jî dihêlin te dî ji bo ku te dî ev qaşo hilbijartinê ku çê dibe ji bo perlemana Sûriyê ku di wir de evana munaqeşe bibin, guftugo bibin. Lê di wê baweriyê de me ku ew hişmendiya berê a Be'sî şofînî ku 50 salî bêtir berdewam kir li ser Sûriyê û ji xwe bi taybet ser miletê Kurd. Îro hişmendîk hem şofînî hem îslamewî yanî bû bi du aliya îca yê netewî jî û yê olî jî got di baweriya min de evana xwe pê diparêzin. Yanî bala xwe bidê dema ku Sûriye ava bû, Komara Sûriyê bû. Piştre dema ku Cemal Ebdinasir hat, te dî ku Cemal Ebdinasir Sûriye û Misirê dev ji hev berdan, ji bo ku rewabûnekê bidin xwe navê kirin Komara Erebî Sûrî. Piştre dîsi bû Komara Sûrî. Paştir wextê Partiya Be'es hat, ji bo dîsi ji bo şar'ê, ji bo cemawerê xwe, ji bo milet, miletê xwe, Ji bo ku rewabûnekê xwe bistîne, şer'iyetê xwe bistîne, dî sinavê kirin Komara Erebî Sûrî. Ana evana jî bi xwe mesela Komara Erebî ji war hîç ne pirsgirêk ne ne ew tiştekî mezin e. Lê wê çima tekez bikin, tim israr bikin ser Komara Erebî ji bo bêjin bine em em çiqasî tedî irûbet li cem e xurt e û em dev jê bernadin. Ji bo wilo jî wê dîsê wê wê heme ew karî bikin ku Komara Erebî bimîne. Belê. Doktor pirsek girîng heye. Her kes meraq dike. Hêzên navdewletî te jî bi xwe anî ziman, hêzên garantor herdem bi navê Qesedê bi navê Kurda şirîkê me nin, DAIŞ şikenandin, ne ji Qesedê ba wê DAIŞ niha di dawiya dinyêr derketiba. Cîhan tev hat parastin di riya şervanên Qesedê re. Eynî va şervanê ku şerê çeta kirin, şerê îrhabê kirin, niha di zindanê wan çetan de. Yanî çiqa bercewendiyê van dewletên navnetewî hene heta yanî ev bêbextiya ku li Rojava hate kirin û tê de ew şirîkê vê vê bêbextiyê bûn, ev qas em bêjin planên qirêjî ku li dijî Rojava bûn, heger dewleta Tirk be, yanî em bêjin dewleta Tirk ema pişt perdeyê jî hebûn. Dewletên weke Amerîkayê, Brîtanyayê yan dewletên ku pişt perdeyê ku piştgiriya Tirkiyê kirin, piştgiriya HTŞ'ê kirin, hikûmeta Şamê ya demkî de kirin. Çiqas berjewendiyê we hebûn heta ev ev qas giş hat guhertin? Yanî ez dizanim ez ê vê bêjim. Demê bê de wê bê xwendin wek akademîsyon di di pirtûka de, di kovara de, di rojnamevana de. Çawa yekî serokê hêzê tunderew e, ew grûpa xwe go fidye yanî pere li ser wî dan go xelkî wî na bes cê wî nas bikin. Îro bibe serokkomar û hêzê herî bilind di cîhanê de wek Amerîka, wek Elmanya, Brîtanya, ji xwe Tirkiye û te dê û hevalbend in. Wîna pêşwazî bikin û danûstendinê bikin. Evaya wê rokê roja dîrok vêna xwendin bide û çawa evaya çêbû. Evaya tê ku mere fêr dike ku di bercewendiyê hêzê navnetewî de tiştek navê hêna demokratiyet tune, tiştek navê hêna tunderew ya jî tîror ya jî evaya lîberal e, evaya demokratî ye, evaya misilman e, evaya xiristiyan e tune, bercewendî tenê heye. Berjewendiyê van dewleta wa di vê merhelê de wilo dixwest. Wek ku berjewendiyê wana dixwest dema piştgirtiya Qesedê dikirin li hember DAIŞ. Me dî piştî vê rêkeftina ku çêbû hêzê navnetewî bi hikûmeta demkî Şamê re û rêkeftina HSD di 29 çile de ana kes nema qala DAIŞ dike. DAIŞ dibe DAIŞ nema. Rast. Yani di 24 saeta DAIŞ nema. Û ragihandina wana ser vêna kar dike. DAIŞ nemayî. Ana dibe got sibe bercewendiyê wana bên guhertin di 24 saeta wê dîs heger DAIŞ dernekeve wê tişkî din derkeve wê qaîde derkeve. Yani her kertek heye. Wê wê esae bilheq derkeve. Tiştek ten din jî heye di diplomasiya Amerîkî de, siyaseta Amerîkî de. Di eynê wextê de dema ku bi bi desthilatdariya wî welatî, kîjan welat bi pirsgirêk tune, didu distîne û têkiliya pêr dike û eleqata pêr çêdike û eleqatên stratejî ne jî di eynê wextê de eleqata bi muxalefeta wê çêdike. Bi muarada bi pozisyona wê a dijî wê narî çêdike. Çima kertekê ihtiyat dihêle. Li hemû welata wilo ye. Yanî bala xwe bidê di dema li Iraqê di 2017 de heta wê çaxê jî Heşda Şe'bî Kongresê Emerîkî fondê wa dida. Tev ku têkiliyê Emerîkayê stratejî bi hikûmeta Iraqê re bûn û dijî Îranê bû hikûmeta Emerîkî lê Heşda Şe'bî a ku li ser Îranê tê hesê fondê wana dida. Piştî ew referanduma Başûrê Kurdistanê û Heşda Şe'bî û êrîşî Kurdistan kir, Pêştir nih biryarin derketin ku ew Heşda Şe'bî jê vekişe fondê wan de. Îro re jî ew biryar e ku Amerîkan fondê HSD û Pêşmerge li Başûrê Kurdistanê qut dike. Di eynê wextê de bi hikûmeta Kurdistanê re jî têkiliyê pir mezin hene û çûna Birêz Mesrûr Berzanî li Amerîka ew îtîfaqê ku çêbûn belkî zêdî 100 milyar dolar jî. Ev e Amerîka, ev e Brîtanya. Di vê mere tê fêmkirin, yanî mero cê wetê digire, manê digire ku di berjewendiyê dewletê sereke çi Rûsya be, çi Çîn be, çi Amerîka be, evana tenê berjewendî heye tiştek navê êna siyaset exlaq tê tune. Belê. Doktor em bên mijara hilbijartina. Mijareke ketiye rojevê diva di roja. Mijartina hilbijartina Meclisa Gelan. Yanî li gorî sîstema ku ji wir hatiye ragihandin wê êdî hilbijartina meclisa gelan bi çi awayî be? Dema rejîmê de hilbijartin çê dibû her bajarek em bêjin muhafeze daîrak wê hebû ew sindoqek wê hebû. Me dî dema rejîma ana de hilbijartinê ji xwe tev got hilbijartin tune. Ew daîre jî tune. 62 daîre çêkirin. Yani meselen parêzgeha Hisiça çar daîre ne. Qamişloyê Hisiçayê Şedadê Dêrikê. Qamişlo Hisiçayê Dêrikê Serêkaniyê. Ji xwe ew kesana hatine tayîn kirin. Ji bo ku yanî bina yanî tayîn e ema bi navê hilbijartinê. Bi navê hilbijartinê. Her 50 kes wê yekî hilbijêrin. Yanî mesela çar kesê Qamişlo 200 kes. 200 kes wê wana hilbijêrin. Di doh Dêrikê ne 100 kes wa hilbijêrin. Sisê Heseçane 150 kes wa hilbijêrin. Ev berbiçav nestendî ne îrada pêkhatiyê Rojavayê Kurdistanê bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, Siryan û Aşûr û Ermen û Çerkes wana ne sindoq hene ku xelk herin ser hilbijartinê ya herî girîng di xalê ê ku balkêş hene. Yek jî ji bo Kurda çar kes destnîşan kirine. Yani em bêjin dema ku bêje 50,000 kes yekî hilbijêre. Yekî Siryan li Dêrikê. Çar kesê Kurd in. Yani tê wê wetê ku 200,000 Kurd li Rojavayê Kurdistanê hene. Yani Li gorî sîstema wa tê tê bêje Rojavayê Kurdistanê tenê 200,000 Kurd in. Êdî me çar kursî dan. Yek din jî ev kesê ku hatine hilbijartin kî ne vana? Ew kesê li ser Şamê gelo tê ku bê teyîn kirin. Kesê ku li ser Şamê ew Kurdê te dî berê ev demeke dibên Kurdê baş û Kurdê ne baş. Ew Kurdê baş in. Gelo vê şîwazî ev kesê ku xwe hilbijêre ew temsîla îrada a rast a gelê Kurd dike yan jî wek ku me deh partiyê siyasî me li dwanik derxist ji bo vê mijarê me tê daxuyanî kirin ku nisbeta Kurda kêmanî 20 sedî ye ji bo wilo jî ji 210 kêmanî divê 40 kes bên hilbijartin ew kesana ew 40 kesana jî divê kesê xwedî hestê netewî bin. Kesê nêzîkî doza miletê Kurd be. Kesê ku jê re xewn be û jê re mereq be ku kar û xebatê bike di ber doza miletê xwe de. Ne ji bo kursiya. Gotinek Kurda kevn heye dibê xwelî serê te be. Yanî xwelî serê wa kursiya be ev çar kursiyê got te tu ji bo wêna jî bazara dike û li bo wêna jî ketin hilbijartina kî derkeve ji va çara. Ji va didwa, ji va siya, ji va çara. Yanî bala xwe bidê tevgera siyasî a Kurd giyay kîjan astê. Asta ku ne tenê qebûl dike çar kesa ya sê kesa. Li ser wêna sîraekê jî dike û dadkeve hilbijartina û hevdû belkî re jî bikin ji bo wî wî kursiyê ku ku ti weta wê tune ye. Yanî wê wê çi bike di hundirê wê wê parlemanê. Wê çi dengî bide. Wê çi dengî bide. Evaya îca metirsîna pir mezin a ku teşkîl dike a ku wê sibe di pêşerojê de bê xuyanîkirin heger evaya bibe wek nimûne ji bo desteyê wizareta, ji bo desteya, ji bo saziyê ê sada sazî hene. Wê tesbît wê cê xwe bigire. Wê cê xwe bigire. Yani ev metirsiya herî mezin e û ev bêûjdaniya herî mezin got derheqê miletê Kurd dibe lê mixabin heyê ew terefê Kurdî jî ê ku xwe dibînin xwedî doza netewî ew jî pêr şirîk e. Got sibe di baweriya min de ne tenê miletê Kurd wê naletê bîne. Wê ji xeynî miletê Kurd jî wê naletê bîne. Ji ber tu ça qebûl dike sê kes çar kes tu bi navê doza miletekî. 15000 şehîd daniye dema nû de bi 40,000 birîndar e bi hevqas êş û azarê ku dîtine te qebûl dike bi çar kesa te here hilbijartina ya jî ne hilbijartina here perlemanekî ku sibe bibe tesbît bibe wek waqe ku di demê di pêş de. Evaya belkî gotina giran jî me re bêje kesê ku vêna qebûl bike xiyanetê miletê Kurd re dike. Bi rastî ê me nerîna me ew e. Ji ber vê yekê ev daxuyanî hate dayîn ji aliyê deh partiyên siyasî. Yanî we hûn li hev civiyan we dît ev nerîna herî rewa ye ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê. Yanî te bi xwe behsa kursiya jî kir yanî. Îro deh partiyên siyasî wê çiqasî kar û xebat bikin dema ku xwe didin ber vî alî de. Yanî mero di vî alî de zelal be. Reşkirinek jî bo partiyê siyasî çêbû di vî alî de. Meselê kursiya û meselê menasiba û Winê di vî alî de çiqa gava bavêjin ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê de? Yanî em bê ji daxuyanî û bi wir de winê çi bikin? Ji xwe karê me karekî diplomasî, karekî siyasî ye. Ji xwe em kesî jî reş nakin. Ji xwe ji xeynî va deh partiya jî partiyek din jî li duwan beyanek xwe derxistibû. Ez dibêjim her kes ku bibîne ji erkî na wê dîfaê di ber vê dozê dibike. Di rojê bê de ji xwe me gotine em ê rûniştinê bi milet re kesê rewşenbîr wana çêkin li Amûdê, li Qamişlo, li Dêrikê, li Hisiça. Mebesta me jê ew e ku em karibin nerînê xwe bidin xuyanîkirin ku doza me ev partiyê siyasî ev e. Em kesî reş nakin, em dijî kesî jî ti axaftina nabêjin. Em dibêjin ev nerînê me ne baweriyê me ne ku em vê temsîla hanê, ev nisba han ku ji Kurda re em vêna qebûl nakin û em tevlî va hilbijart tev ku hilbijartin tune em tev li vê şêwazê vê hilbijartinê em nabin. Û demê bê de em ê karê xwe ser vê esasî em ê bikin. Baş e. Doktor yanî partiyên siyasî Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi taybet ji xwe partiyên siyasî herêk temenek wê heye ji gava damezrandina wê de. Di nerîna te de partiyên siyasî çiqas kar di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de kirin ji destpêka wê heta roja îro? Kêmaniyê wê çi bûn? Çi gav gerek hatibana avêtin ji wilo bêtir? Nerîna min de berî rêveberiya xweser piştî rêveberiya xweser. Partiyê siyasî berî rêveberiya xweser ku ava bibe em karin bêjin qala salê heftê û şêstî û heftê û heştê wana bikin. Ji xwe em partiyê siyasî ev ê ku vê dawiyê çêbûne em yek jê wek lîberal em berdewambûna van partiyê siyasî nin. Xwedî kedek bûn, xwedî cihê rêz û hirmetê bûn. Lê Gavê ku avêtin ne li gor daxwaziyê milet bûn. Dibe ku ew fişara rejîmê li ser wan a ya ebnî û ya îstixbaratî ku ya jî partiyê siyasî bi xwe tişkî wa tune bû. Yanî meselê madî ferq dike yanî te ew hêza wan î xort dibêje îmkanatê wa tune bûn. Lê piştî Rêveberiya Xweser bi avabûn, bi rastî partiyê siyasî şirîkê esas bûn di avakirina Rêveberiya Xweser. Lê di 2000 û em karin bêjin 16 û vir de rola partiyê siyasî bi rastî roj bi roj hat qurquçandin. Yanî kar bêje roj bi roj nema. Sedem çi bû? Sedem dema ku em ketin aliyê asta Rêveberiya Xweser bû sistem. Û hêla Hesedê jî ku rolek lîst li ser asta eleqata bû mesede. Dema ku bû mesedê ew temsîla partiyê siyasî bi rastî bû şeklî. Vêna rastî bêjin. Li milê din jî partiyê siyasî ê ku ne nava rêveberiya xweser dikare bêje ez wê jî zelal û eşkere bêjim Tiştekî wa li ser erdê tune bû. Lê ji derve Rojavayê Kurdistan bû. Heger ku carekê civînek çêdikirin ya beyanek derdixistin, ji xwe bêtir şerê vê rêveberiya xwe ser dikir. Hema tu dikarî bêjî beşekî mezin ji kar û xebata wan a. Siyaseta wana şerê vê rêveberiyê dikirin. Lê em bînin ser partiyê siyasî ê di hundirê rêveberiya xweser de yanî dikare bêje ro bi ro rola wana gelekî zeîf bû heta ku em gihan vê roja îro em gihan vê astê. Yanî em em dikarin bêjin meseleyê atifî de dibe ku yek wilo kêfxweş bi atîfetê mimarese dike. Lê dema ku tu di siyasetê de atîfê bike tê qelenê wêne pir buha deyne. Gelek ji me di hundirê Rêveberiya Xweser wek partiyê siyasî jî dan û stendin bi rastî bi gelek mijara dikirin ser astekê atifî yanî dikirin. Rêveberiya me yê çiqas kêmaniyê hebe ev a me yê. Lê vê rêveberiyê çiqas xidmet ji pêkhatiyê ê di hundirê Rojavayê Kurdistan kirin û bêûjdanî ji aliyê wa jî nêzîkayî li Rêveberiya Xweser bû. Em vêran jî eşkere bêjin ji pêkhatê Di nava vê rêveberiyê de ku karîbûn bes fêdê bikin ji rêveberiyê lê tiştekî neqedimînin. Yanî bi erkê xwe re nebin. Tenê hema dixwestin lê nedidan. Ev jî yek ji. Ev wek rexne, wek rexneyî, rexne li hin pêkhateyan. Ev ev ya rastî ke. Zane. Yanî di vê meselaya Roxandina a ku Bakur Rojhilatê Sûriyê û Dêrhafirê Medî yê herî nêzîkî me de berî gişa wan dev ji me berdan. Kesên ku çarenûsa Kurda de ya çarenûsa Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku bi navê wa daxivît çû Şamê ew ê destpêkê ku gi. Ewa ewa em êşandin wa wa bêtir em zeîf kirin û mexabin hîn jî Em tethiyê dikin hîn jî wek gotinek zeredeştiya heye dibêje tu bide heftê miletî dûr bide me. Yanî me tim wilo me me dayî. Mixabin ev jî şaştîk ê herî mezin ku em ketine. Ji xwe di vî alî de em neke ne her kesî jî temîm dikin. Hinek kesin wilo hene, kesayetin wilo hene di vî alî de. Doktor 26 Nîsanê yani bi zêdî salekê di ser çû. Em bêjin Ew roja dîrokî, roja xewn û xeyalek bû, di wê rojê de kêfxweşiya ket dilê Kurdan de belkî bi sala wilo neketiyê. Şandeyek Kurdî hate avakirin, yanî em îro dibînin biryar derdikevin derbarî Kurda ema hîn hikûmeta Şamê ya Kurdî bi şandeya Kurdî re rûneniştiye. Sedem çi ye diktor? Tiştekî pir hêja bû ew konferansê 26 ya. Lê hat xuyanîkirin ku ew konferansaya wek derzîk narkoz bû ji miletê Kurd re. Texdîr bû. Ev haya rastîk e. Çawa doktor? Ne sûcê tenê rejîmê yî ku ew şandeya bi navê Konferansa 26 a çêbû ku çima heta ana bi rejîmê rûneniştiyê û ew xalê 14 û 14 xalê wêna ku neketî mijarê de bi rejîmê me dî rêkeftina ku dorta HSD û rejîmê çêbû ew rêkeftineke leşkerî bû a 29 mê jî a dehê adarê jî. Me dît her yekî terefekî kurdî ku xwest hema xwe bigihîne Şamê ku giftugoya bike û her yek ku hema cihê xwe bibîne û di eynê di hinek xelkê partiyê me ê siyasî ne kurdî tenê jî ê Siryanî jî wê din wana jî ku tena xwe wek Yekîtiya Siryan wek Munezama Asûr jî xwe tew ne nava rêveberî de em qala wê na gelekî nakin. Evana bi xwe ne tenê rejîm gunehkar e. Ji xeynî îca milê din rejîm ji xwe dema ku dibîne ku ev kesana her yek yeka yeka gotê wê çima bi şandeyek Kurdî rûne û ev şandeya Kurdî jî a ku di rêkeftina 26 Nîsanê çêbû Dikare bêje dîs bazar bûn kî têkeve vê vê lê vegerê. Yanî ji wî milî û ji vî milî. Ew kesana bi xwe ne mutecanis in yanî bi xwe ne gelekî karin bi hev re kar bikin. Eyn wek rêkeftinê me nî êgo dorta PNKê û û ENKSê çêdibû. Nefsa wana jî ji ji vê konferansî derketin. Û ji bo wilo jî Di baweriya min de ewaya dîs wek ez dîs eyn dubare bikim derzîk narkoz bû, derzîk texdîrê bû ji bo vî miletî û beravêtî bû. Tiştek navê na lêvegera Kurdî a konferansê 26 a nemayî. Ana li ser dibe ku kar bibe, lêvegerek siyasî Kurdî çêbibe, lê nebûyî şêwazê konferansê 26 a. Çênabe du kutle, di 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 alî, meselen bêje ENKSê û PYDê ya PYNKê. Wî çaxê we tenazul kir ji bo konferans bi ser keve, heta we got bera du teref be. Bera du teref be, bes çênabe du teref be. Yanî 40 bi çilî û ew bîstana ji her yek dehê xwe pêşniyar bikin na. Gerek Kurd bi heme kesê xwe bi sê teref bin, du teref bin, çar bin, pêş roşenbîr heye, nivîskar hene, rêsipî hene, heme saziyê malbatê şehîda hene, ciwan hene, jin hene, saziyê jin hene, ê ciwan hene. Vana giş karin cê xwe têd bikin û bera bibe hilbijartin. Lê konferansê 26 a çi bû? Konferansê 26 a hema kaxezek hat xwendin û me gişa jî destê xwe hilda û em vêna tifiqin ser vêna em tifiqin û xelas bû. Piştre ew kesê got têkev lê vegera a wî konferansî de pêşniyar bûn. Ji bo wilo jî bi ser neket û ji bo wilo jî bi ser nakeve. Yani pirsgirêk ne ku kî tê de bi ez tê de bi tu tê de bi êdin tê de bi na. Pirsgirêk çareserkirin ku kesê ku derkevt vê lêvegera siyasî her kes qebûl bike îrada wî na ser xwe ku ew temsîla wî dike ev kesana. Ê heta ana negiyanin tevgera siyasî negiyayî wê astê. Ji xwe rewşenbîr û nivîskar û saziyê meydin û ewana jî winda bûne di nav vê tevgera siyasî û nakokiyê wan a. Baş e doktor. Baş e yanî tu niha çareseriyê dibîne ku lêvegereke nû siyasî çêbibe kurdî ji xwe General Mezlûm Ebdê ew jî bi xwe behs dike. Dibêje em ê kar û xebatê lêvegera siyasî bikin. Di vî alî de em bêjin tu hazirtî henen, tu civîn çêbûn, çi nîqaş derbarî vêna de çêbû? Taybet lêvegera kurdî ku ji nû ve were avakirin. Ez dibêjim li gor agahiyê min ana karekî baş dibe ji aliyê hêla birêz General Mezlûm li ser lêvegereke siyasî ku nêzîk jî li gor agahiya gor ser tê karkirin bi beşê başûr jî danûstendin dibe ji ber em bêjin nebêjin her yek têkilî wîna ê Kurdistanî hene. Di baweriya min de heger wî şêwazî konferansê 26 a bi dîsî nare serî lê di nerîna min de wê wê fêde bikin ji tecrîba 26 Nîsanê. Wê şêwaz çawa bi doktor? Baweriya min de wê hilbijartin yanî gerek vekirî be. Konferansekî dibe ku ne rokê û ne di dua jî berdewam be. Bere dirêj bike sê roj çar roj ku xelkê ê rastî jî bên hilbijartin ji nava Ji nava xelkê xwe, ji nava miletê xwe. Yanî evaya pir girîng e. Ji ber dema ku tê teyînkirin û ya jî mehsûbiyat hebin wek bi erebî dibêjin, yek li ser yekî hatiye hesab. Wê wê şêwazî wê dîse wê ev lêveger beravêtî be. Baş e. Doktor yanî em îro bêjin niha di vê rewşa Rojavayê Kurdistanê ku tê de derbas dibe bi hemû awayî de heger rewşa xizmetguzarî be, leşkerî be, di aliyê siyasî de be, di nerîna te de rewşa Rojavayê Kurdistanê bi ku ve diçe? Heger ku yekrêziya Kurd çêbibe, yekrêziya xîtaba tevgera siyasî ya Kurd wê rewş. Niha yekrêzî tune? Niha tune. Bi rastî tune. Yanî doyê şandeyek kurdî li Şedadê bi Ebas Husên rûştî. Ew şande temsîla kê dike? Ama ez yek jê temsîla min nakim. Wê dehê din jî bêje temsîla min nakim. Çima Şedadê? Sebeb ev jî pirsek yanî. Erê. Pirsek girîng. Çima Şedadê? Çima ne li Şamê? Wek bê çîkek wê heye. Erê. Temsîlek wê heye. Çima ne li Qamişlo? Lê çima li Şedadê? Ew jî ne pirsgirêk e. Lê ew şande çûyî çi çi nîqaş dike? Ji bo hilbijartina? Tamam. Bo hilbijartinê xwe kirine wan çûn û Ebas Husên diye. Ebas Husên kurê te tê. Devê te heta vir tê ji hev kirin wilo kurmanciya gewr bêjim. Tu dibê qey te încazek tarîxî kirî te Ebas Husên diye. Rêz û hurmet ji Ebas Husên re temsîla dewletekê dike lê Ebas Husên hevqas keda gi min kirîm, hevqas xwîn danîm, hevqas birîndar danîm Ebas Husên ji min kî. Ji bo kursî kî me kursî nabê. Ebas Husên bê pê re nîqaş bikim doza miletê me, meselê perwerdê, meselê ziman, mafê me, mafê zarokê me bên, neviyê me nî bên. Em neviyê miletekî bûn me nedît. Ana em me li ser kar kirî. Bes zarokê me neviyê me. Em ji bo wa kar û xebatê bikin. Ne ji bo xwe, ne ji bo ku îro zarok ser wî kursî rûnê. Ebas Husên û xeyr Ebas Husên. Şandek tire. Ji bo wilo jî berê Rojava wê li ku be? Berê Rojava bi saya vê berxwedana ku em tê de sekinî li ser niga. Demê bê de heger hat û sistemek din û û xelk û kar û xebata xwe dikin û xelkê teşte didizin û tu jî hazir tu jî hazir ji diziyê re xel te bidizin. Ê baş e ew qas ket Çi ji gelê Rojavayê Kurdistanê tê xwestin? Ya gelê me her tişt qedemandî. Yani çi el diaspora çi li vir li ser nigava tu bînin ji bo zarokê xwe dan. Yani zaroka zêdetir çi da gel hemû tişt danî dayî. Lê mexabin gelê me ketî nava bazara de. Kê bazarê kê de? Bazarê tevgera siyasî de. Bawer bikin ne tevgera leşkerî. Na leşkerê me xwîna xwe dane. Ne qe ne HSD, ne YPG, ne YPJ. Ji xwe ew simbolê me ne, simbola berxwedanê ne. Ev tevgera siyasî ew ku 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 em miletayê xistî nava bazara de. Ser çi, ji bo çi? Dîrokek heye wê bê nivîsandin. Mixabin. Doktor pirsek minî dawî de heye ji xwe. Yanî hûn wek partiyên siyasî niha jî ji xwe we daxuyanî da wê civînê we jî hebin bi gelan te jî bi xwe anî ziman li bajaran li wê derê. Yanî nîqaşê bêhtir ku hûn ê bi ger bikin wê çi nîqaş bin? Derbarî çi be? Ji xwe êk ana meseleyê germ a hilbijartina yê. Yê din meselê nakokî di hundirê tevgera siyasî. Û ya herî jî balkêş em wilo me pêşniyar kirî ji hevdû re, her tiştî ku em nîqaş bikin hemû mijar bera bi zelalî bin. Bera em ji miletê xwe re zelal bin. Em ne tiştekî bê ji miletê xwe re pişt perdê tiştekî din de bin. Ya jî pişt perdê me re tiştekî din dibêje, me re ji miletê xwe re tiştekî din dibêje. Divê her tişt bi zelalî be. Miletê me nema em di demek dîrokî hesas re derbas dibin. Hesas em derbas dibin. Demek internetê di bi kepsakê te her tiştî kar zanibe. Miletê me berê ne heger siyasetmedarek tişt zanîbû digotin milet lê guhdar dikir. Îro miletê te ji te zanitir bû, ji tevgera siyasî ji zanitir bû. Te îro henekê xwe bi wî mejiyê miletê xwe neke. Îro bi seda xortê me hene ku karin her tiştî ji hev derxin. Keçê me, xortê me hene ku ji hev derxin tişta. Te ne te siyasetmedar tu cê rêzê cê îhtîramê lê bes henekê xwe bi mejiyê miletê xwe nek, bi kesê rastî xwe nek. Her tiştî bi zelalî eşkere ji her bêj. Çi dibe bera bibe. Yanî Kesê ê ku bi ser dikevin ê ku nêzîkî hestê miletê xwe ne. Ê bi ser dikevin nêzîkî mejiyê miletê xwe yê. Ê nêzîkî daxwaziya a şer'î ew dilî wî gi lê dixe. Tu nêzîkî wî lêxistina dilî wî bibe wê şexê ew ê bide dû te. Ew ê ji te hez bike, ew ê jî li pişta te bisekine. Belê. Zor spas ji bo te, nîqaşeke pir zengîn bû. Doktor Ferhat Têlo, Serokê Partiya Lîberal a Kurd li Sûriyê, mala te ava tu bû mêvanê Rojava TV. Spas ji te re jî û ji heme televîzyona Rojava re. Zor spas. Belê bîner û temaşevanên me, bernameya me bi vî awayî bû bi Doktor Ferhat Têlo re gelek agahî bi me re parve kir û hin nirxandinên siyasî jî li Rojavayê Kurdistanê. Zor spas we me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.